Silav bînerê hêja, bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraza. Ev amû hûn geştîne xelekeke din ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi Êziya vê girê de ye. Bînerê hêja weke we diyar ku şeş sal li ser cînosaydkirina Êzidiyan derbas dibin. Şeş sala zorbeya miletekî di nava kampa de jiyaneke hera zehmet derbas dikin. Şeş salan e jimareke mezin ji Êzidiyan ku bitir ji 3000 keç û jin û zarokên Êzidiyan heta niha dimayne di nav destên têroristên DAIŞ de. Ew jimare hatiye rizgarkirin şik jiyaneke zehmet di nava kampa de derbas diketin. Bo bitir pêzayîna li ser vî babetî dime di vê xelekê de du tewer hebin. Êk li gel êk ji wan rizgariyên destên DAIŞ, êkî dî jî ku mêvanê me dê bitin ew ji qurbaniyên têroristên DAIŞ e. Meqbûla tu bi xêr hatî bo bernameyê Stûna Mirazî. Xêrindar bî. Meqbûla xan heka tu bo me behsê bikeyî sêyî heşt çî tête bîra te? Tu li kê derkê bûyî û çî tête bîra te niho? Xwedê li sê heşt ba her dî min li ber çavê me ye û li bîra me ye min ji bîr nakin. Wextê ke min di Şingalê hatîne girtinê li Qenya Mêrka. Yanî wextê kes û karê me min li diyarî çavê me girtîn, bavê me, mamêt me, birayêt me, kurmamêt me hemû li ber çavê me birîn û kala mêr çima şehadeta xwe bi dînê wan nedan, kala mêr hemû kuştin, bavê min bû, mamêt min bûn ew hemû kuştin û şebabêt me çavêt hema girêdan û destêt hema girêdan û ji ber çavê me winda kirin danîn besta qenê de weke newalekê bû û dengê telqa me kir û ji paşa me tu tiştek jê nizanî. Yani ev kes û karê te jî li gel wan hatine şehîd kirin? A, bavê min bû, birayê min bûn, kurmamêt min, bavê min, sê mamîn min ve li wê derê kuştin çima şehadeta xwe nedan. Ku şehadeta xwe bi dînê me bidin, ku em şehadeta xwe nadin, ku berim bêne kuştin, em şehîdê dê Zîdxanê bin, em li ser dîn û olê xwe ne, em şehadetiya xwe bi dînê we nadin. Ê li wan reşandine û kuştin û dora me tewqandin. Heta neştinê kî ji me nêzîngî laşê di bav û birayê di xwe bê û birayên me jî birîn çavê di wan girê dan û kurmam we wê dimê û heta niha em tişkî jê nizanin. Xalê me paş dikurî wî velqinê ew jî kuştinê di bayê di me. Li wî demî tu ji hatiye girtin destê wan de yanî tu mayî nik wan. Çend sala tu mayî nik wan? Ez pênc sala li destê wan de mam. Em wî çaxî wextê mêr kuştîn em heme birin qîç û jin heme birina qinê û zaro. Li wan pênc sala de wan pênc sala de çi bi serê we dikir yanî çi teedî bû çi bêjîn arîşe bû hatine çêkirin tu wê dikê de? Xwedê tiştek nema ke bi serê zidiya nanîn, li me didan. Va kirîn û firotin bi qîçê zidiya kirin, hema îxtisab kirin. Yanî kirîn û firotin pê dikirin. Ji cihekî li birine cihekî em hemû ji dak û xwişk û ewê di me qut kirin. Em hemû jê qut kirin kitek ji me pêk ve nehêlan. Ew tu hûn girtîn yanî bijîn xelkê Şingarê bûn, hindekî di xerîb bûn, kî bûn yanî we nasîn we nenasîn yanî? Xwedê me yek jê nas nedikir bes ekteriya wan Tirkmanê Tilehfer bûn û hinek li Iraqî di nêv bûn em nizanin bes got bi nav li Iraqî ne êkî digotinê Ebû Xelîfe el Bexdadî û êkî digotinê Ebû Qasim û êk jê digotin Casim û navêkî Mehdî bû û êkî digotin Ebû Umer ev li Tilehfer ev betel mesûlê di wan bûn ê Ê tewî taylê Xelîfe li Bexdadî em yanî qîç û ev qîçên neyên mezînê ne zewicî hemû jê girtên û ji destê wan û dakê wan cê qut kirin û firotin û ê mayî hemê firot taylê firotine Sûrî. Tu van pênc sala de yanî hûn Şingarê de man hûn birine ko ve yanî? Na em birine Sûrî. Sûriye çendê man hûn Sûriye? Ew sala berî pênc meha em metel Tilehfer de man û em firotine Sûrî. Em birine Sûrî, ewel em birîn Sûrî, em birîn Reqa, mezrehekî mezin bû em heme tê kirin û taylê navê wan û emrê wan nivîsîn û her hinka dane malekê, her yekê dane yekî, hinek dan emîrê wan, hinek difirotine şebabê wan, ji xwe re diwezaandin. Di van pênc sala de yan bêjîn an projeyê ewil de wextê te zanî yanî te kengî zanî ku babê te, mamê te, birayekê te, kurxalê te hatine şehîdkirin? Te kengî zanî yanî? Hat nefsa rojê de we zanî yê tu ne yan jî El nefsa me te nefsa rojê de diyarî çavên me kuştin berî me ben Til Ehfer bavên me û mamên me wan çima şehadeta xwe neda el wan reşandin û em heme kirin we qaekê Itqinê bû em heme tê kirin heta vê ceb dest û çavê şebaba jî girêdan û danîn wek bestekê li qinê bû niha pa maxberên me heme di qinê ne. Gelek maqbarî me cima'ê niha qenê niha êd me jî di nav wan maqbara de ne. Hûn çend bûn yanî hûn gelek bûn ê keçikê têzdiya li derkê? Wela em gelek bûn. Taylê em heme bi terampêla birine Til Ehfer. Bi kengî hatî rizgarkirin yanî te got pênc sal yanî bi birî saleke bêje tu hatî rizgarkirin tu çi hatî rizgarkirin? Xwedê gelek caran me hawile me kir ji beyaban em baz bidan û hej gavan baz didan emniya wan dîsa min digirtin û Piştî du sala wasî dîsa ma baz da got sûretê biraziyên min pîş min kirin ê kurê birayê min. Got bes tu baz bidî got em van zaroka bi daka wan ve mî ser jê dikin. Û got çim çîfkekî bikujin got çim van bikujin got li ba me adî ya. Got te divê tê baz dî te divê tê mînî. Vê cihê wî çaxî piştî min dî wasî min dihedidînin me yanî me tu bazdan kire tune min got ez tu baz nadem. Ya min piştî min bihîst jinbira min bi zarokê xwe ve xelas bûye, no dîsa min mihawla bazdanê kir û min ji Baxûz baz da. Ya tu baza tu hatiye Kurdistanê? Ez hatim ba ya Pakê li Dêrezûr. Belê. Û ya Pakê ez sê seliman di mala Êzidiya. Teqrîben mehekê min di mala Êzidiya man, rêya girtî bû. Rê van nedikirin ji me re em bên bes. Van her pênc sala de gelek tazîban destê wan de dî, lêdan li me dikevt yanî heyata me û şerefa xwe min xesirîn û bi aîleyê xwe min xesirîn yanî tiştek nema ke bi serê me ne. Beşa wextê hûn hatîn nêrke rizgar bûyîn ji destê DAIŞ wan destê wan kafira û zalima de hûn rizgar bûyîn li hêrke çi bo hate kirin piştî hûn hatîne rizgar kirin? Çi harîkarî bo hatine kirin? Xwedê pa piştî teqrîben salek ez hatime heta niha ne de'mak û ne harîkariyak û ne misahdek tiştek ji me re nehate kirin ne ji terefê hikûmeta Iraqê ve û ne hikûmeta Duwelî û ne hikûmeta Kurdistan. Yanî heta niha bo te tiştek nehate kirin. Tu di kampa de jî no? Em heta niha li kampa de ne vê hûn zanin yan halê kampa çendî bi zehmet e û evê kesê li weka me bên xelas biben yekî ji aîla wan nebê Ne bav ne bira ne mam tiştek nebe yanî meîşet bi zehmet yanî heta ne dema me kirin ne heta ne ratibek ne heta em pê bikaribin bieyşin heta yanî em pê bikaribin em xêreka miriyê di xwe çê bikin. Baş ew no ça heyata xwe dieyşin di nav kampa de yanî bê dem ev zilm û zordariya pênc sala bi serê we hatî destê DAIŞ de yanî hûn ça heyata xwe birêve dibin pa? Ez li ba xwişkeka xwe me. Xwişka me zewicî ez metel niha li ba wê me. Vê cî yanî çawa yanî zilam ber xwe dikeve yanî zilam nikaribe yanî tişkî ji xwe re bike yanî mesrefa zilama serêkî dibê û hevçe xêrî mîriya zilam bide û heşt gava sê heşt tê sê heşt li me not bê weke li ber çavê me ew fermana ke hatî serê me wek roja beriya sê heşt dîsa li me not bê. We daxwaz kiriye ku hinek cara daxwaz kiriye ku harîkarî bo bête kirin munezemat gelek ên digerên nav kampa de Yanî em gelek qenatên ba me û gelek cemid peyivên em we digîn dengê me bigihê alemekê me divî dehmeka me bê me divî misahdekê ji me re bê dehmekê ji me re bête kirin yanî gelek bi zehmet e piştî ke zilam xelas jî bibê Yanî zilam xwe ne xweşîkê ne bênê û demeka zilaman neyte kirin. Yanî wek tişkî zilam min dibêje yanî îhtirama zilaman nêv mujtema de nîne. Bila bîne rêje wek diyar e beşê ji wan rizgar bûye destê DAIŞ e ku pênc sala di nava destên DAIŞ de jiyaneke here zehmet derbas kiriye. Lê niha piştî hatê rizgarkirin ji demê saleke çû harîkarî bo re nehatine kirine. Ev rondikê tu wê jî yê çavê tu êne xwarê, ez bêjim gelek kursîka tîne tu gelek malê dinyayê tîne tun ku îroka diviya destê harîkariyê gihan ba kesanên wekî vê ku di nava kampa de bi tirî saleke jiyaneke zehmet derbas diketin. Hêvîdar im dengê geşte cihê peywendîdar û destê harîkariyê bo van kesanên wekî vê ku di zilm û zordariyeke herra mezin de pênc salan di nav destê DAIŞ de derbas kirî destê harîkarî bo re bête kirin. Belê bijîn Meqbûle Xan. Niha bijîn ji aliyê nefsî ve ji aliyê sihî ve hûn çawa in? Yanî bi rastî jî gelek cara bijîn dayik û xwişkên me bêt ên ji destê DAIŞ de rizgar bibin yanî nefsiyetê wan ya teban e. Ji aliyê nefsî ve çi harîkarî bo hatiye kirina? Xwedê ji aliyê nefsî ve jî heta niha harîkariyek ji me re nehate kirin. Em diçin mesel dewrên nefsî denma bes yan Emkaniya me nîne em dîme bi kirê çin û bên yanî bi zehmet e jî. Yan zilamê ji cihkî dûr keçê weke niha ji ba Edirê kem çine Dihok yanî bi zehmet e ke her ro em çin metel. Îctîmaa hala nefsî ew ba textora heke dehma me nebê û yanî em dîm terin pêla xisûsî bigirin yanî gelekî bi zehmet e ji me re. Min li Mexbûla Xan no te çi axiftin heye bo bêjin bo hikûmeta herêmê bo hikûmeta Kurdistanê yan van rêkxirawa ku destê harî kerê bigihîn te te çi axiftin bo wan heye? Xwedê yan em metel yanî me hiqûqê xwe divê yan misahdê ji me re bête kirin dehma me bête kirin. Yanî ev bû şeş sala min li van kampa de pênc sala ez di destê wan de mam û heta bi rojî dehmek ji me re nehate kirin. Yanî me divê tiştekî ji me naciyata re bikin. Heta niha bi hezara êxsîrê me, dak û xwişkê me hî destê wan de mana. Û em jê miteekidîn niha li kampa Holê de li mewcûdên, li Idlibê li mewcûdên, li Tirkiya li mewcûdên dak û xwişkê me bila kirine bi ciha de û dehmeka me nakin kes lê napirsê ke wan rizgar bikin. Û heta niha jî êkî li mexberên me re nebûye. Êkî xwe li mexberên me nekire xudan yanî bi saxî tiştek ji me re nekirin bes ber tiştekî ji mexberên me re bikin. Em bizanibin ke hestiyên me çi pê hatin. Yanî her sala tê baran tên lêmiş tên hestê me jî dibe lêmiş ta çûn. Bê mexberê û bê tişt û bê xudan hestên me man. Bi saxî tiştekî ji me re nekirin me divî tişkî ji mexberên me re bikin. Tiştekî ji van naciyata re bikin, dehmeka wan bikin. Yanî malê wan hema hatin xerakirin, malê wan wêran bûn, kes di malê wan de nema. Heş gava sê heştê weke birînên me dîsa vedibin. Birînên me dîsa li me nod bin. Her em li weke xwe ne dehmek tiştek ji me re nayê kirin. Belê wekî te diyar derkirin yanî niho ew mexbarê te wê bêjin ew ê kes û karê te tê de yanî heta niho kesî serana û seredana we nekiriye ku bîne derê pirê û rismê î êzdiya bêne veşartin careke dî? Heta niha nekê heta minedemeng neçû ser. Heta niha kes neçûa ser yanî heta niha ew mexbarê li windanekî xwe lê nekire xudan. Ev tu bo çi zivirîn? Aya bêjî xemsargeh hikûmeta herêmê yan xemsarê hikûmeta Iraqê yan jî berpirsên êzdiya ye? Xwedê ji hemî cihata be. Yanî bi rastî pêtivî bû îro ku ew bêjin ew meqbarna hatibane hinda ew diyar kirin. Dîsan jî bi rêwresmên Êzidiya, li gorên Êzidiyan, meqbarên Êzidiyan hatibane veşartin. Bi şêwekî baş ku bi serbilindî şek hatibane veşartin, bi rêwresmekî taybet şek. Yanî bi rastî jî çengo wan xûna xwe û jiyana xwe li der da sera wê axê û sera xelkê xwe, miletê xwe. Meqbûla bêjîn heka peyva te dimayê te tiştek hebitin tu rîsalekê bigihîniya hindeka. Xwedê me divî dengê me bigihê hemî ciha û hemî dewleta. Yanî esa me bikan yanî ke bikaribin dahmeka me bikan li van naciyata re van tişkî ji naciyata re bikan tişkî ji mexberê di me re bikan hem jî mexberê di me hiqûqê wan neçê hiqûqê me êzidiya winda nebê yanî em êzidî neyêne windakirin. Yanî ev îbada bi serê me hatî neyête windakirin. Yanî ev tiştkî gelekî mezin bû ke sê heşke wiha hate serê Êzidiya û Êzidiya xwîna xwe da û hemû şehîd bûne li ber wê axa Iraqê de li ber Şingalê de. Xwe dane kuştin heta bibin şehîdê Êzîdxanê. Li ber dînê xwe de xwe dane kuştin û ji wan re xwe îstîslam nekirin, şehadetiya xwe bi dînê wan nedan. Vê cema divî ji terefê Êzidiya ve ê hikûmeta Iraqê ve, hikûmetê duwelî, ê li dewletê xêr, ê hikûmeta Kurdistanê ji hemî cihata ve bikariban ke demekê ji Êzidiya re bikin û heqê Êzidiya neyête windakirin. Ev mexbere bi Xudan. Tu bêjî heqê Êzidiya hatiye hindakirin? Tu bêjî heqê Êzidiya hatiye hindakirin? Nizanî. Metel heta niha em dibêjin metel Şingar heta niha mal tê de gelek nehatine avakirin. Şingar malê hema xera bûn, malê hema xera kirin, hemi şewitandin. Yan heta niha yan mexberên me êkî xwe lê nekire xudan. Mexberê koço rast e vekirin, nîvi vekirin û nîvi hiştin yanî lê naşixulin. Metel ji bedêla ferîqekî di van mexbera bişixulê bere sê ferîq, çar ferîq ke lê bişixulin. Ke metel havînê bêjin germ em nikaribin bişixulin. Zivistanê bêjin sar e baran em nikaribin bişixulin. Ev vê halê mexberê têzdî hemû dê nehûn dakirin li wê derkê. A, yanî şeş sal derbas bûn mexberê me herid weke xwe. Me divî tişkî ji mexberên me re bê kirin. Me divî metel mexbereka muwehed bête çêkirin û ew mexberê winda nebê. Ew mexberê bibête tarîx. Heta dinê zarokê êd me tên jî wan tiştay ji bîra nekin. Her ew tişt dîn berdewam î nobê û neyête ji bîr kirin. Belê Meqbûla Xidir ku îro bêjin tu mêvana bernameyê Stûna Miraza bûyî, bêjin êk ji wan rizgarbiyên destê DAIŞ ku zilm û zordareke mezin te bi serê te de hatî. Em jî bi rêya vî bernameyî dengê Meqbûla Xidir ku êk ji wan rizgariyan digihîne hemû berpirsan, çi ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi çi ji aliyê Hikûmeta Iraqê ve bi çi ji aliyê berpirsên Êzdiya bin ev ê bêjin dam û dezgehên hikûmetê de li gel partên siyasî Yanî pêtiviyê îro ke bi rastî jî dengê meqbûle bigehî te guhê te we hemû we de ku ê bêjîn guhê te xwe paqij kin û giriya vê hêsirê meqbûleyê dengê bigehîne wan guhê te xwe da bêjîn çekê bêjîn hûnşik rabine ser xwe û destê harîkariyê bo van bikin û bi taybet jî bêjîn ewan gorên bi kom yê Şingalê ku pêtiviya bi rastî jî çareseriyek bo wan bête kirin ev e şeş sala ew gorên bi kom mayîn di wê derkê de lê mixabin Gelek caran ragihandin behs diketin ku gorên bi kom hatine diyarkirin û hatine pişkinînkirin lê heta niha ew kare bi pêtivî nehatiye kirine. Hêviya me careke dî ew e ku dengê evê keça Êzidî Meqbûla Xidir bigihişte her kesekî û destê harîkariyê bo wan û kesanên wekî wê bigehînetin û da ew şêk jiyana xwe berdewam bikin. Gelek spas bo te ku tu îro mêvanê bernameyê Stûna Mirazê bû. Gelek memnûn. Ez jî memnûn a we ma ka hûn Li ber halê me Êzîdiya radiban hûn dengê me bigihînine cihekî em gelek memnûnê di wan. Hêvîdarên dengê te bigeşte her kesekî. Spas bo te. Spas. Belê bîne rêja niha da em hûn biçîne tewerê duwêj bernameyê Stûna Miraza ku li gel êk ji wan qurbaniyên DAIŞ ku ew bi tenê ji kes û karên xwe veresiyaye û kes û karên wî jî hemû li Şingalê di roja sêyî heşt de hatine şehîdkirin lê piştî vê navbirê. Belê bîner hêja em hatine tewerê duêj bernamê Stûna Miraza ku tewerê êkê melgel rizgarbûya destê DAIŞ Meqbûla Xidir kir ku ew ê ji behsa wê zilm û zordariya bi serê de hatî. Di vî tewerî de em dê gel bijîn êk ji wan qurbaniyên teroristên DAIŞ mêvan keyin ew ji hevalê û birader Ehmed Mişko ku yek ji wan kesan e ku bi xêzana wî bi temamî hatiye şehîdkirin û zulm û zordareke mezin serê wan de hatiye. Kak Ehmed tu bi xêr hatî bo bernameyê Sax bî xêrandar bî spas. Kak Ehmed em ji pirsiyarê dest bikin ku nêzîkî şeş sal ev yanî bîn ev şeş sal derbas bûn yanî ser wê cînosaydê hera mezin serê Êziyan de hatiye li Şingalê li sê heşt 2014. Evan şeş sala bêjîn di nava kampa de we jiyana xwe çawa derbas kir? Rastî pîstirîn nexweşê jiyana Kampaya û xelkê me Şingalê jiyaneka geleka bi zehmet derbas kirin. Çavê me di rê bû yanî wisa em li kampa de nemînin. Careka dî piştî vê conosaydkirina bi serê Êzdiya hate kirin û malwêranî û kuştin û meqabirê cemaî. Hêviya me ew bû ji her du hikûmeta negihê vî hedî. Bes rastî malesef Yanî. Yanî we bawer nedikir ku şeş sala de hûn mînin hosta di nava kampa de yan jî we got saleke heyveke du heyvin de deveranê te rizgar kirin carekê dîsa vir nava? Takîd me bawer nedikir. Demê 2017 jî Mûsil birin û Tilehfer birin û me got ekîd yanî bi çavekî mezin wê berê xwe dan Şingalê ji ber conosayd kirina hata Şingalê kuştina wan meqabirê cemaî Revandina keça, kuştina a zaroka, ser vê hemûkê de ev milet kete ber kuştineka mezin de û revîn û hatin kampa de û rastî me diviya mesûlê dewleta Iraqê û her însanekî Berpirs bê, mesûl bê, destê xwe li ser demîrê xwe deynê û lehde katinê çavê xwe bigirê û veke û zarokekî xwe li ber çavê xwe nebihne ya an mala xwe, aîletê xwe li kempekê de yek saetê karibê bi me re rûnihê. Ez tehediya wî mesûlî dikim karibê ê me re rûnihê li kempê de. Yanî ji ber kempa germa a havînê debar nabê. Sermaya zivistanê debar nabê. Laylon e laylon. Belê yanî ji te behsê kir ku ew bêjin nexweşiya di nava kampa de wa derbas kirî. Dîsa jî bêjin nebûna xizmetguzariya, nebûna bêjin rê hatin û çûnê, nebûna harîkariya jî bûye egerekî mezin ku îro ke barê wan kesan giran bitin di nava kampa de. Ekîd e yanî misaeda li kampa de tê kirin jî berî salekê hinek munezematê. Ê ti xêr hikûmî bûn ji dewleta dihatin misaadin dikirin îro roj ew jî nemane. Eva şeş bû şeş sala û derbas bû demê berû sê heşt diçê û ev heyva heşt rastî destê me hemûka li ser dilê me ye û birên darê ne û dakêt me di windana, babê me di windana, birayê me di windana. Yani kak Ehmed tu yek ji wan qurbaniya ye ku te bijîn te xêzana xwe ez bêm bi temamî wa ji dest dayî li derkê de. Li wî demî li bijîn 38 çî te te bîra te? Tu li kova bûyî û çî te te bîra te li Xwedê rastî heger ev roja reş tê tê bîra me ez li satirê şer bûm li ba pêşmergeya xwe tê înhar bûn û em hemû revîn. Ez bi trembêlê di pêşmerge ve çûme Şingalê ez li wir dabûm. Gelek naxweş bû, telefona mala min nahesilî, dextekî mezin kete ser telefona. Carna hesilî û deng xwe didibû. Du sê qala min gotê werin berû şingal min li wefa re serkevin kun em jî xelas bibin. Şensê me pîs bû telefon nehesilîn û dextekî mezin ket ser telefonê alemekê baz da. Aşimî nexweştir ez berû mala xwe çom dengê birayê min hat guhê min got ez ê çima gundê me kevin qinê em êrka. Min zanîn çona wir û xelas. Min jî berê xwe da ketime çê de peya û berê xwe daye wan bigeme wan telefona min ji min de ket. Yanî heta roja fermanê sê heşt heta saet êkê nîvro heta ez bi linga gihame wan wan nizanî ez jî sax im ez jî mirî me û min jî nizanî ew çon ew man. Ez gihame ba wan min avek vexwar rastî wedekî kelekî nexweş bû. Yanî pîstir jî wed'î nîne yanî nîne bes ma'al esef. Yanî Iraq û Kurdistan bêje em welatê pêkvejiyanê ne, ez dibêjim ev welat ney pêkvejiyanê ye. Heke welatê pêkvejiyanê ba, şeş sala min xîva de nedihêlan û însanê di weka ma ji binemalê bi tinê filitî, wê berê xwe dabana ma, wê meqabirê di me rakiriban, wê bav û birayê di me aqil şî, meselen şehîd hesab kiribanê, bi destê kafira hatine kuştin. Heger bav û birayên me şehîd hesab nekin û nacatêt me heyvana tiştekî jê re ratibekî nekin, em dibêjin ev ne pêkvejiyan e û gelek planeka siyasî ser miletê Êzî tê meşandin. Rastî qewmiyatê di weka Êzidiyat kiçik di vî welatî de naeyîşin. Me diviya Huqûq însan ê dewlî û munezematî însanî dextekî ser hikûmeta Iraqê bikin ê kûn bitir çavê xwe bidine van eqeliyata. Heger bêjin welatê pêkvejiyanê ya bila bên ser xetê û heger ne welatê pêkvejiyanê ya diktatorî ya bila mecal bidene me em ji vî welatî derkevin. Rastî welat ney pêkvejiyanê ya. Belê kak Ehmed wextê tu çêyî geştê wan te gotiye çi geşma min a bixwar piştî hingî çil wehat. Xwedê min mala xwe dît. Rastî bi nefs waqit dora gund hate teweqandin, hemrêl DAIŞ hatin. Ez min mihawle kir ji gund derketim. Ez derketim me got belkî meselen em hemayekê ji dûr bikin ji gund silaheke di milê me hebû. Bes maalesef mecalê me nebû em hemayê ji gund bikin. Û hemer bûn. Yanî hûn ji mala xwe derkeftin ve divê hûn rêkê çêkin de mala xwe xêzana xwe derbas bikin. Xelas kirin em derkevin. Min mihawle kir em derkevin. Min mihawle kir ez gund derketim min mihawle kir birayê min jî mala min jî derkevin. Bes maalesef mecal nebû. DAIŞ'a min seyterî lê kir. Te kengî zanî ku mala te dikevtiniye destê wan de û ku bijînî hatiniye şehîdkirin? Nefsa rojê sêheşt saet 3:30 gund teweqandin. Saet çar û wê ve dengê telqa hat. Me got yan îştîbakatek çêbû bi vêca nêva me wan ciya bû kêl bûn me nedîtin. Wi çar roj ava saet şeş û birêndar hatin. Neh zilam birêndar hatin. Ji wana Emer bû, Fewaz bû, Êzdîn bû, Eyad bû, Reyan bû. Rastî neh zilam cemaetê me hatin. Gotine me Guhon me dibêhnin. Yanî ji xûnê xwe ya nedikirin, ji telqa xwe ya nedikirin guna. Yanî ji bêje ji komkujiyê feletîne derbas. Nava bi şer rabûn. Min wê şevê de min mihawle kirin em bigihine ser ser mexberê. Bes ez bi xwe negihamê rastî min mecal neket ez bigihimê tê. Bes ahletê me hinekî ji gundê me qinê gihane ser gorê Xwedê şahde bê. Weka weka coyga avê xwe xûnê diherikê. Nal nala wan birîndara ban dikirin ka avê me ve werin hîç sax bûn yanî demê 24 saetan hîç sax bûn û mecal nema. Wan careka dî DAIŞ hicûmî wê mecmua ame kir. Hatin ecil çon berî wan got bireve hatin. Min dîtin sê laşinê li pê wan dina. Ev kî ne? Yekî jê got kurê min e. Ê di got ev ê he kurê min e û biraziyê min e. Got me ev anî. Got hemû kuştine. Got bes birêndar zeh bina. Dengê careka dî doşka li DAIŞ hat telqe berdan. Rastî roja hat pê re hatin ew laşê ê sax bê mirî bê birêndar bê defin kirin. Bavê me îtxanî de bû û kalemêrekî meydê ew jî mirovê me bû. Cemaetê me di deh panzdeh rojan mihawlek hatî kirin gihane ser wan ew li xanî de 13 tilqil her doga dabûn. Niha her do li berê yek dest vêşartîne. Ji wan ê xwe gihandî bavê min berkat Xwedê dabû. Şervanê li çiyê bû û nefs li weqt ez jî ketim çiyê dest nehatim yanî min got ma zalê ket mala min e ma ez ê mînim. Heta anikî serê salê ez li cihê de mam heyfa 12 li hijdeyê 12 2014 ez no teyarê hatime Kurdistan. Bile no ew bijîn termê wan mayne li wê derkê we çirê kirin an jî hatine gor kirin heta niha li wê derkê mayne. Bi çar ciha hatine kuştin. Hijde jê avê birin ew çon. Êl dî jî ez vê re giham ez bi xwe li 2015 min vîdeo jî hene û teswîr jî hene. Min şefer bir û me laşê wan jî bestê deranîn hebûn nav axê û zixra wan de. Û şefera wan lêk dabû ax pêde kiribûn û hinek kiribûn qet. Yek ji wan xêrî haçim kaşan min bestê xwe gor kir şeferê nêvere kiribû du qeta. Me ew bi destê xwe gor kir. Celal ew jî kurmamekî me ye me ew jî gor kir ew ji mexberê birêndar yanî teqrîben 200 metrî dûr bûbûn. Me ew gor kirin. Êdî jî şeferê lêk dabû êkî êk nas nedikir. Careka dî me şefer bira û me satir daye ber heta me avê ser gêraya û me ax wan hestiya de kira. Rastî gelek em wesif e yanî. Noqte te de bîra te mijîn hestê te çi lê tê? Noqte ew kes ne têne bîra te kes û karê te dayik û bavê te. Gelek em wesif e yanî ez çi bêjim ez nizanim dilê min niza çi bêjî yanî hinek îqlîmî min filitî nake ne ji ber wan zaroka bûn ha gelek cara min mihawile întîharê kiribû. Bes hinek zarokî di me filitî ne di birayê me yextî min. Heke ne li xatira wan zaroka be gelek mihawilên întîharê min kirine û ji ber zaroka sekinî me. Baş çi bo te hatiye kirine? Bijîn êk tu êk ji wan kesa belku bi sedan wekî te yê te heyîn. Çi bo te hatiye kirine ku tu îroka çekê ji bîr keyî yanî? Welew tu nehate ji bîr kirin ew cînosayda mezin kes û karê xwe tu niqarî ji bîr keyî şir. Ekîd nayên ji bîr Belê çi bo te kirin baş e bo te? Xwedê şahid bê heger Yanî ev ê di weka me ê naciyatê di me xwedanê di me qabira. Yanî heger demîrê hikûmetê şixulî ban yanî em bes em ji kempa diranî banê yanî. Bira rast e miletê me êzdî himî kempa de ye bes em çêx yanî îhtîmam dabana me. Aqil jî meselen warek cek daban me niha zarokê di me gelek jê birine Elmanya fîzekê naden me em çin zarê di xwe bêhnin. Yanî şeş sal e min zarê xwe nedîtine. Biraziyê xwe min nedîtine. Ke ne bi rêka telefona û înternet ba min zarê xwe nas nakirin, biraziyê min ez nas nedikirim. Yanî bîstî zila min e ji binemalê xwe bi tenê em filitîne. Beramecek çêbû birine Elmanya yextîm ew zarokê di me man di wê derê nehat eyşin çine medrese. Careka dî nikarin bêne Iraqê ji ber misteqbilê wan nema. Bên Iraqê kir medrese ne. Li wir pênc salin li deresin li medrese Xurt bûne. Dilê me jî qebûl nake em bînin yanî misteqbelê wan xira kin. Yanî her du hikûmetan nikarin fîzeka me çêkin em biçin ziyarekê ba zarokê xwe. Ev ser çi yanî ev e. Vêce demê te mala xwe ji dest da, bavê birayê xwe ji dest dan. Zarokê te jî ji ber çavê te birine welatekî, cihekî dî, cida cida. Yanî hêviya me jî hebû ji bine mala em hinek mal wêran bûne, yek filitiye. An keçek, an cihilek, an pîremêrek. Çavê xwe bide wan bila anî. Yani nata vê hedî. Qarî bêj em qarî bêjin cînosayde berdewam e no. Heta niha berdewam ew cînosayde serê ziyadî berdewam e. Ew kesarê tu dibêjî yani destê we jê qut kirî ew şik bêjin cînosayde ke yani zaroyê we ji destê we jê qut kirî heta no welatekî hûn li vî welatî jiyaneke pir zehmet de derbas dikin. Ekîd cînosayda berdewam e û lazara a berdewam e ev heqê me xwedanê meqabira xwedanê Rizgarbûyê li destê DAIŞ, me yextîm hene, 12 yextîm min vebûn, ên min û birayê min baş e mala wan ava birine welatê Elmanya û yextîm xwedan bikin. Bes ez li vê derê kirime qebhet. Ya fîzekê, derfetekê, ez bi tenê sîh neferî weka min e, bine malê qurbaniya hemû kara, çavê xwe bitir bidenê tê. Me ji vê tariyê derê xin, me berû ronkeyê biben yanî. Yani me însanî na wisa ya, yani pêkvejiyan na wisa ya. Belê Kak Ehmed ev şeş sal borî ser wê cînosaydê de lê heta niha bi tirî 3000 keç û jinê di me dimayîn. Yani nezivirandina wan keç tu bo çî zivirînî? Yanî heta niha xelkê me li vê ku kijêt wan, dayikêt wan, birayêt wan, xwişkêt wan yanî ew jî bi zibirine nav kes û karê xwe. Lê heta niha ve şeş sal borîn betir 3000 ê tê dimayîn. Bi kul takîd ez hikûmeta Iraqê şermezar dikim. Yekemîn ew dewleta serbixwe ya nikarê li jinekê ji kes û karê di êxsîra çê bike va di kempa Hol de ne, di kempa Newroz de ne, li Sûrî de ne, li bajarê di Iraqê cida cida zarokên me tê de hene. Ez wê hikûmetê şermezar dikim û ez bi dengekî weke xwedanê di êxsîra ez dibêjim dewletê ecnebî, Îtîhad Ewropî ê cihê hiqûq însan tê de hebe bê dextekî li ser vê dewletê bike. Ev dewlet yani yanî tiştekî ji me re nake ya yanî wedî dewleta pêkvejiyanê ya na pêkvejiyanê ya zarokên me li ber çavê wan in. Meladomatê medenî tên dibêjin dibêjin me Iraq dewleteka serbixwe ye vê ew bê ser xetê. Û Iraq nayê ser xetê. Zarokên me di bajarê di Iraqê de hene. Li Sûriyê hene. Dehê cara me daxwazî kira grûpekî ji me ahlê dihaya çêkirin êxsîra em çin zarokên xwe digerihên. Val Tirkiya ne. Keçên me Tirkiya ne fehsê dî ên me birine nadine me. Çî sebeb hikûmeta Iraqê rastî ez wê hikûmetê şermezar dikim û çawa eqeliyeka dînî li Iraqê de wisa bêye conosayd kirin û heqê me heta niha conosayta berdewam e roja reş nihanekê birînê me vedibene yanî çaxî miletekî tu wê tu bidî ber planeka siyasî û DAIŞ hat planeka siyasî hat Êzidî wêran kirin û hikûmeta bêdeng bê lazim şirîkê di wê plana siyasî hene û berdewam bi rêka aqinatê we û vî beramicî ez dibêjim midivî ew însan bêne keşifandin ê destê wan bi DAIŞ'a re bê û bêne ser xetê û bi miqabilî çavê me wan micrima edam bikin û heqê bav û birayê me ji wan însana bibin ew ê destê wan di xûna zarokê me de di xûna bav û birayê me de ew ê keçê me revandîn û di sûka firohtîn. Me diviya rastî mehkema Iraqê bitir bê ser xetê û wan microma edam bikin û tu caran neyne efo kirin. Yanî wan başik nekire bo miletekî, bo bo dînekî cida li Iraqê de. Heger mehkema Iraqê vî şixulî neke wan microma neyne li pê çavê me edam neke, em ê hemû ciha bêjin Iraq ne bajarê û ne dewleteka pêkvejiyanê û pêkvejiyanên vî welatî nîne. Belê gelek cara kak Ehmed te bi ser axivîna te gelek cara behsa musalahê dikin yanî dibin êzdî û ew kesanê erebê şingarê musalahe bête kirin û careka dî pêk ve bijîne ve aya pêk ve ew pêk ve jiyana dê durist kirin heke ew kesên destê wan xûne êzîdiyan neçine di mehkema de û nêne dadgeh kirin û heqê xwe nastînin. Belê a em li vê derkê de dibêjin pêk ve jiyanê em dixwazin em ji çû mileta naqerin me hîlib hemû diyaneta haya her însan ser dînê xwe. Bes ew însanê destê wan bi xûna zarokê me bê, destê bav û birayê me bikujin, zarokê me bajara bifiroşin ê ku di hediya bidin ê ku di keçê me. Em wê pêkvejiyanê qebûl nakin ila wan micrûma bînin ser xetê û çi eşîre bê û çi mal bê, êkî ji mala wan bê, ji eşîra wan bê. Destê wan bi kuştina Şingaliya de hebe û Êzîda de hebe, lazim e ew însan bê ser xetê ya em pêkvejiyanê careka dîn qebûl nakin ya wan micrûma keşif kin. Mal bê, eşîre bê, dewlet bê, em li deng li hemû cihan dibêjin. Ew însanê micrûm bê bînin teslîmî edaletê bikin û li ber çavê me bê edamkirin û tu ya neyê efûkirin. Yanî efû Wan bi hezara însan kuştine, wê çawa yani efû kirin? Pêkvejiyanê qebûl nakin ila safî kin. Wan micrimê nav xwe de li daîra a Şingalê û dorê Şingalê ew eşîrê destê wan bi kuştina Êzdiya de ew bêne ser xetê û micrimê xwe bînin, teslîmî edaletê bikin yan pêkvejiyanê qebûl nakin. Belê Kak Ehmed, demê me ji nema heke peyva te dumayê tiştek te hebitin ser 38 bo van kesê me nav kampa de, bo van kesên hatine rizgar kirin, yê mayîn destê DAIŞ de eka peyveka te hebit bo wan çî bikin û bes berî bêjî şik aya çalakî dê hêne kirin yan na? Belê a va 38 rastî ev demê korona bû çalakî jî mecal nebû em gelekî em Em birêna xwe ji alemê re vekin îsal newkî salê li dî bû û a dî jî em nuhanekê ez dibêjim em pêkhatinê nakin û misalihê û pêkvejiyanê qebûl nakin ya wan micrima bînin ser xetê teslîmî edaletê bikin û a dî jî nuqta muhim. Meqabirê me ji erdê rakin û ferîq grûpekî ji ehlê dihaya çê bikin. Em diçin keçên me li kampa Hol de ne, li kampa Newroz de ne, li Tirkiya de ne, li bajarên Iraqê cida cida hene. Em diçin wan zaroka dirêxin. Hikûmeta Iraqê bê ser xetê û bi UN'ê re û Umem Mutehîda re rûnihê û bêje em ev grûp î mixewla ji qebilê dewleta Iraqê em diçin Sûriya û Tirkiya li zarê xwe bigerêhin. Ev nuqta muhim e û a dî jî ferîqê cenosaydê bêne qebûlkirin ji dewleta Iraqê û dema wî ferîqî bike, van hestiyar ji erdê rakin û micrima bînin edaletê. Belê spas bo te ku tu îro mêvanê bernameyê Stûna Amraza bûyî. Dîsan jî em dengê xwe li gel dengê we digihîne her cihekî peywendîdar ku bigihîte dengê we bigihite wan û dîsan jî Hêvîdar în ku bi zûtirîn dem ew gorên bi komşik bêne rakirin û bi rê û rismên ayînê êzdiyan bêne veşartin. Ji ber ku ev şeş salan e ez bêjim çu ayîn qebûl nakin ku şeş sal e term li ser cada li kolana ser mala de dihavêtî bin û nêne gorkirin û bi rê û rismê wan ê ayînî bi çî bi ayînê êzdiyan bitin. Pêtivê îroka bi rastî jî dengê we bigehte wan û ew gorên bi kom û ew keçê di mayîn şik di destê DAIŞ de bêne rizgarkirin di ew şik bêne şadkirin li gel kes û karên xwe. Gelek spas bo te ku tu îro mêvanê bernameyê Stûna Miraza bûyî. Pêşketî bin sax bin. Spas. Belê bînerê hêja li her kam hatiniye dima ye vê xelekê ji bernameyê Stûna Miraza heta xelekeke dî û mêvanê dî li bin çavdêriya Xwedê bin.